Kovara bar helbesti hejmara xweya nû gihan ber destên helbest hezan. Bar helbestê hejmara xweya nehan îsal derxistibû. Niha hejmara dehan derxist. Kovara ku di her hejmarê de nivîskara dike berka xwe, vê hejmarê de cî dane helbestvana ji Rojava Dîlan Şewqî. Ji bo vê yekê rêzan diljen li gel helbestvan Şewqî heypêvîne kiriye. Şewqî dibêje, helbesta Kurdî jî bi nêrîna min divê ne tenê bi zimanê xwe be, belê divê bi dirûv û cil û bergê helbestê be û navê wê û dengê wê Kurdî be. Li alî din helbestek Dîlan Şewqî bi navê eşq û wergerek wê jî hatiye weşandin. Di vê hejmarê de gelek helbestên wergerê hene ku hejmara wan ji helbestên helbestvanên Kurd yên hatine nivîsîn zêtir e. Yani di vê hejmarê de werger bûye serdest.